Vê carê em ê berê xwe bidin başûrê Moskayê ku ji aliyê şajin Katrîna Duem weke gundê Qeyser lê hatiye binavkirin. Di vî gundî de sê koşk hene wate sê qesir ku temenê wan zêdetirê 250 sal e. Di nava vê koşkê de muzaxane, peyker û herweha baxçeyên ciwan lê hene. Ew jî bi helkefta serkeftin li ser Osmaniyan ji aliyê wê ve hatiye avakirin li ser hezar hêktar. Di vê fîçara çavê Rûdawê de ji bîrî ku em di vê koşkê û balkişiya wê bi hev re bibînin, em ê zanyarî zêdetir jî li ser wergirin. Tsaritsino tê wateya gundê Qeyserê. Ew komeleya koşk û parkan nêzî 250 sal beriya niha bi fermana Şahbanû Duyemîn Katerîna li başûrê Moskowê li ser erdekî zêdetir ji 100 hektarê hatiye avakirin. Sala 1775an Şahbanû Katerîna ji bo beşdarîkirina di pîrozbahiyekê bi boneyê serkeftina di şerê Osmaniyan de ji Peterburgê tê Moskowê. Dema geştekê de Şahbanû vê erdê dibîne û yekser dikire û navê Tsaritsino anku gundê Qeyserê lê dike. Ferman ji bînasaz Vasîlî Bajenov re dide ku li vê derê koşkekê havîngehê ava bike. Da ku avahiyên koşkê bi zewqa mexrîbî an jî bi zewqa gotîkê bin. Karê înşaatê sala 1776an dest pê dike. Дворец необычный, он напоминает Ew koşk ne esayî ye. Ew koşkên Ewropaya Rojavayî tîne bîra mirov. Bala xwe bidin wan pencereyên bi kemberên şikestî, bi wan çax û gelîreyan. Koşk weke hemû avahiyên bi hev re ceywaz e. Ew di dawiya sedsala hîjdan de bi awayê mexribî û gotîkî hatiye avakirin. Hêjayê gotinê ye ku tu berhema bi vî rengî ne li Moskow, ne li hawirdora Moskow, ne jî li Ewropayê nemaye. Bînasaz Bajenov du koşkên wek hev ava dike. Yekê ji bo Katerîna, yeka din jî ji bo Velîehd Şahzade Pavel û jina wî. Di navbeyna wan de jî koşkeke biçûk ji bo neviyên Şahbanû lê dike. Her sê avahî bi dehlîzekê ve tên girêdan û bi hev re koşka mezin pêk tînin. Li dora koşkê çend avahiyên ji bo serbaz û xizmetkaran û pêşgeh bi cih dike. Li kêleke wê jî ji bo Şahbanû koşka biçûk û koşka nawarest ava dike. Darwazeya sereke ya wargeha Şahbanû di bin pireyekê de tê avakirin ku jê re dibêjin pira bi fîgûr. Li koşkên Katerînayê di rastî de mîmariyê gotîkî tune ne. Bînasaz Bajenov bi xwe behsa gotîka nazik kiriye ku ew jî têkelbûna mîmariya dêrîna Rûsî bi Barokkoya Moskowê ye. Ew koşk û park xemla ser bajarê me ye. Li Moskowê gelek park û koşk hene. Lê bi nerîna min ya herî ciwan ev komela koşkan a li gundê Qeyserê ye. Ez her tim bi kêfxweşî têm vê derê. Herî kêm salê carekê serdana vî gundî dikim. Bi taybetî werzê payîzê li vê derê ew reng e. Piştî deh salan dema ku Katerîna serdana gundê Qeyserê dike, odeyên koşkê jê re pir teng xuya dikin. Lê di rastiyê de arîşe kesayeta Bajenov bi xwe ye. Aşkere dibe ku peywendiya bînasaz bi loceya masonan re heye ku hewl didan Katerîna desthilatê radestê kurê xwe Pavel bike. Bajenov yekser ji kar tê bidûrxistin û şagirdê wî Matvey Kazakov şûnê wî digire. Piştî çend salan projeya Kazakov jî têk diçe. Ji ber ji nû ve destpêkirina şerê Rûsan û Tirkan, Katerîna sala 1793an darayiya projeyê kêm dike. Înşaat hema bêje radiweste. Sala 1796an Şahbanû Duyemîn Katerîna ji nişka ve dimire. Împaratora nû Yekemîn Pavel jî fermana rewestandina tevahî karên înşaatê dide. Li vê derê diviyabû textê Katerîna bihata danîn. Niha wekî tê dîtin li vê derê peykere wî yê mermer radiweste û navê wê holê jî êdî Hola Katerîna ye û di serdema me de hatiye çêkirin. Ji bo çêkirina vê holê tenê keresteyên sirûştî yên derdorê Moskowê hatine bikaranîn ku piranî mermer û kevirên sirûştî ne û ji bo xemilandina van stûn û bareliyefan jî tenê sê kîlo û nîv zêrê xas hatiye bikaranîn. Di serdema Sovyetên de ta sala 1970an koşk û avahiyên gundê Qeyserê weke xaniyên ji bo karkeran dihatin bikaranîn. Sala 1974ê biryar tê girtin ku koşka mezin mîna dirûva xwe yê dîrokî ji nû ve bê restorekirin û ew bikin muzexane. Restorasyona berfireh piştî salên 2000ê tên encamdan. Bînasazên serdema nû hewl didin ku dîzayna hundirîn a koşkê li gorî projeyê kevin û bi şêwaza sedsala hejdan çêbikin. Navê vê holê Tavriya ye. Bala xwe bidinê, bi rengên stûn û dîwaran, rengê pamba û rengê acûrê. Ew ne rengên ceng û lêkdanê ne. Ew agirê serkeftinê ye. Ji xwe navê vê holê bi bûneya vekirina Kirimê hatiye hilbijartin ku di serdema dêrîn de weke Tavriya dihat nasîn û di navbera stûnan de jî li gorî nerîta wê serdemê tabloyên rengereng hatine bicihkirin. Ew qehremanên me ne ku serfirazî anîne Rûsyayê. Di rojên me de koşka mezin weke muzexane, koşkên biçûk û avahiyên din jî weke pêşangeha ji bo berhemên şêwekarî têne bikaranîn. Belê, gundê Tsaritsino ji bo Şahbanu Duyemîn Katerîna nebû wargeh. Lê îro ew bûye yek ji ciyên herî hezkirî yên şêniyên Moskow û geştiyaran ku her çar demên salê jê kêm nabin. Kamiş Şedadî, Rûdaw, Moskow.